Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, careke din em li we vegeriyan bi xelkeke nû ji gotinên pêşiyên me. Destpêkê de ji xwe bêguman em sala nû li we hemiyan pîroz dikin. Gotina ji bona vê heftiya han me ji we re hazir kirî wekî gotineke pêşiyê lê piranî zarokan berê gelekî bi kar tanîn. Digotin serê salê û binê salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Kam hev re min de rin bi gelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotina han dizanin û nas dikin bê vê gotina han çima dihat gotin yan na. Merhaba. Helal û sahel. Çawa yî? Baş, sax be. Navê te bi xêr? Enter. Ji vir ji Dirbêsî? Eh. Ser çavê me. Sersala nû li te û hemû malbata te pîroz be. Sax be. Ser serî. Sax be gelekî spas. Niha ez ê pirsek ji te bikim wekî gotinek pêşiya yî berê gelekî dihat bikaranîn. Digotin serê salê û binya salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Ev gotina han çima dihat bikaranîn? Zarok diçûn nav mala digeriyan. Werê digotin ji bo xwediyê malê tişkî bide wan, pera bide wan, ew xira fêkî ba çi ba xwe dida wan. Ev gotina han rast bû yanî berê wextê wilo digotin berket diketin bi wê mala han. Walla qey e. Saet xweş be. Ser serî min sax. Gelkî spas. Sax ya Reb. Merhaba. Ehlen ehlen sere ser çawa. Çawa yî? Sax baş elhamdulillah sax be. Navê te bi xêr? Abdurrahim. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Eh. Ve ev rojgeha te yî ya cilê balê û? Wala cilê balê û a min e. Kar çawa yî baş e? Xwedê baş elhamdulillah baş Xwedê. Sersala nû li te pîroz be. Xwedê Xwedê ji te razî be sax be gelek sala bibîne. Gelekî spas. Sax be. Niha ez pirsekê ji te bikim wekî gotinek berê gelekî dihat karê wekî em dikarin bêjin gotineke pêşiya yî jî. Tamam. Digotin Serê salê û binê salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Eh, belê. Wata vê gotina çi yî û çima wê bi kar tanî? Xwedê yanî ji zarokan re digotin ji bo kêfxweş bibin wilo kêfa wan dihatin. A ji bo vî yayî bû yanî zarok kêfa wan dihatin çûn mala. Zarokan dibû yanî. Eh, eh. Tê zarok dihatin ber derî ji Xwedê malê wilo ji wan re digotin serê salê binê salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Êk zaroka wilo ji wan re digotin. Îja wana jî kêfxweş dibûn yanî wek Tişkî xweş bû. Bi Xwedê êk bida wan bida wan. Êk neda wan jî arî ser çavê wan dida. Yanî ino hala wek adet ji bo kêfa wan bê henek dikirin zaroka li hevdû nerî dikeniyan yanî tişkî wilo bû yanî ha halak fukahî bû yanî tişkî wilo bû. Ser çavê me ehla sehla. Merhaba. Ehlen. Çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Hecî Ezîz. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Na ji Qulan. Ser çavê me. Sala nû lo pîroz be. Walla înşallah xêr û silamet here. Sax be. Niha ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyayê. Yanî weke gotinek pêşiyayê ye. Kerem ki. Berê gelekî zaroka gelekî bi kar tanîn. Digotin serê salê û binya salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Ev gotina han çima digotin? Ê walla ji bo sersala nih were digotin. Ji bo çîk didan wan, pere didan wan. Yanî diçûn cem alemê ji wan zaroka ji wan digotin. Îca pere didan me. Wereqa bû, du wereqe bû, nîv wereqe bû wê çaxê didan me. Me digot serê salê. Kîşa didan ya hinka didan? Xwedê êk cem wî hebû didan, êk cem wî tune me re ben hinek nîv wereqe ji wan tune bû. Ê nedidan çi dikirin wê çaxê? Çi dikirin digot her Xwedê bi were. Ana hineka digotin berê alî ser çavê wan didan ew çawa bû? Ew ya kosê sersalê bû. Me jê digot kosê sersalê wî arî dikirin û ev zengilê pez dixistin stî wî û kurk bermeqlûb lê dikirin aliyê hiriyê derdixistin ji derve û wilo xwe direqisand yanî xwe dikir weke me Baba Noêlê ana me jî Baba Noêlê me bû ana. Gelekî spas, saeta te xweş be. Ehlen, ehlen û sehlen ser çavan. Merhaba. Serçava ehla wsehla. Çawa yê? Walla tu sax be Xwedê we bê saxiya we sax. Navê te bi xêr? Mehmûd, Mehmûd Brahîm Saadon. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yê? Na. Tu ji gunda yî? Ji gunda im. Ser çavê me. Sala nû li te pîroz be. Gelek bi eydîya bibîne, gelek pîrozê be. Ê wecî sax sax. Niha ez ê pirsekê ji te bikim, gotinek berê gelekî bi kar tanî. Wekî gotinek pêşiya ye. Kere. Zaroka gelekî verê bi kar tanî bêtir. Digotin serê salê û biniya salê Xwedê kurkekî bi divê malê. Belê. Ji bo çi wê çawa wê digotin? Ji bo ku pera bidin wan. Ê çawa digotin? Yani digo serê salê kurê malê ji bo ku pera bidin digeriyan zarok digeriyan ji xwe. Mala digeriyan. Mala digeriyan. Êk çi dida ew bû. Bulgur dida pere hineka were pere tune bûn erê wan. Wekî nê çi. Hede ji ber lo de ya. Hinka da hinka ne. Hinka da hinka digot her biqel'in hinka digot. Hinka berawan jî. Berawan da erê. Saata te Hala selam. Şopînerê me ji xwe li vê derê ji gera me nav kolayên navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteya han me ji we re hazir kiribû digot, Serê salê û binê salê Xwedê kurkekî bide vê malê. Gelê me yê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotina han jî danê û mafê wê jî gihandin wê. Wateya vê gotina han jî û yan bi kengî bi kar tanîn, piranî di serê salê de bû û di cejna de bû. Gelekî zarokan diçûn li deriyê malan dixistin û vê gotina han ji wan re digotin ji bo ku hin malbat pereya bandin ya hinekî biskewîta hin şekira bandin. Herwiha geleke kesan jî arî di cihan didan ê wekî adetekê bû. Kesê şek daba wan dida wan, kesê şek nedaba wan wekî ariyekê jî ser çavê wan dida. Ev wateya gotina pêşiya yan gotina ku berê gelekî dihat bikaranîn ji aliyê zaroka jî de niha jin ror dêjin xatirê we.